Şehîd bi xwîna xwe weke paqijiya ava welat û bi hesreta xwe axa Kurdistanê hemêz dike. Dem û çaxê we xweş bin guhdarên hêja û delal, guhdarên dengê Orkêş FM, em bi xelekek nû ji bernameya Tîrêjên Azadiyê bi we re ne. Xeleka bernameya me ya vê hefteyê jî li ser jiyana Şehîd Lewend e. Nasnameya şehîd jî wiha ye, Jiyana azad berhema vîna şehîdan e. Navê tevgerî Lewend, nav û paşnav Mihemed Gulo, navê bav Mehmûd, navê dayikê Cîhan. Cih û dîroka jêdayikbûnê Qamişlo 2001. Cih û dîroka şehadetê Qamişlo nehê meha 11 2021. Belê guhdarê me ta gon bêhtir li ser jiyana Şehîd Lewend nas bikin, me serdana malbata wî kir. Dayik û birayê Şehîd Lewend bi dilekî xurt û bi çavên hêsir ji me re behsa tevlîbûna wî û hezkirina wî ji nava tevgerê kirin. Navê me Cîhan Gulo ye. Ji xwe ez qîza Wusivê Gulo me. Ez ca Şehîd Hemûdî me. Ji xwe ez dayika di şehîda min Hemûdî û Gulan. Ji xwe Hemûdî biçûkê min bû. Biçûkê malê bû. Rastê min malbatekê di mezin bûn. Lay apê min ji xwe bavê îna. Em dûrî nav mesela em ne li Hilêliyê bûn. Mala me li Kurnîş bû. Zaroktiya Hemed em nabêjin wek tu bêjî di nava malbatê de mezin bû, ji ber piçkî dûrî wa bû. Malbata me yanî wek tu bêjî meselê me yî ê madî hinekî wek tu bêjî ne yanî wesat bû. Di malbatekê wilo de mezin bû. Hemûdî yanî ez te bêjim mumeyez bû di malê de. Yên biçûkaniya wî ne jî wilo tiştekî û zarokane tişbiye hev. Yanî tim zarokî dev li ken, tim wilo moral, tim wilo hijêkirina wî na ji rêxistinê ji hevala re biçûçik bû. Yanî carna jê hevalek heye niha li vir navî nabêjin belkî niha bibî nizanibê ji kêr jî dibêje. Got ji serê şer'î bide te emrî belkî sê sal bû. Got ji serê şer'î bide dikir heval digot ya dê filan kes hat. Bi navê wî na ban dikir digot ya dê wa hat. Yanî hijêkirina ji biçûkanî ji hevala re ji rêxistinê re wilo ji ber ku zarokên bi nav hevala dimezin bû bi rastî. Ev e ji yek jê ku hij hevalkî dikir dima pê girêdayî gelekî. Yanî ji biçûkaniya wî nav ne wek tu bêjim a rêxistinekê fêm nedikir bes girêdanî gelekî bi hevalan hebû. Ê piştî wêne di vê malbatê de hinkî baş mezin bû heya çû medresê. Ew jî ew û birê xwe bi hevdu re çûn medresê sefê heya sefê hefta xwend di medresê de. Ez ji te re bêjim nizanim ji te re bê çi ji bo biçûkaniya wî na. Ne yanî ew tenê jî ew jî û birê xwe jî wek zanîbûn wed'ê malê çawa yî. Mesela got çûn medresê carna jê pere tune ba min bidayê dê digot mama ne qeherlê. Wî ji min re digot mama bi te re tune bi xwe ne qeherî yanî ser me ne êş. Xem nake bera tu nebe. Carna ez êşiya min digot nav hevalê xwe bira ne kêm bin wilo. Yani çima mesela tim tu negiz wek hevalê wa bidim wana. Wî ji min re digot digot mama ne xwe neqeherî lê tu ne tu ne adî yani. Der tu ne bi xwe neqeherî. Yani ji xwe ji ciwaneya xwe di zaroktiya xwe di wilo bi aqil bû. Heya sefê hefta xwend. Sefê hefta me mala xwe bar kir em hatin vê dekê mala me li Kornêş bû. Ser rêya Hesekê bû. Me mal bar kir em hatin vê dekê li vê dekê li vê medresê ez ne li malê bûm carekê ez hatim malê min dî bavî na go go Hemûdî tevlî bû. Ê jî keniya. Û hat got ya bo bi xatirê te çanteyê xwe avêt piyê xwe û ya bo bi xatirê te û çû. Got got kuro te her ku got ya bo ez em tevlî bibim. Bi rastî got min jî nekir tişt û got çû. Ez jî keniyam got wa weylê. Xalê wî na ê biçûk ew jî li li tecnîdê bû. Min got ana here wê çekdar çend şiqa malê xwe wê bera dê dê. Hemo wê got tevlî bibê. Yanî ez wilo sedma bû ji min re. Wala çû em man wê rojê nehat, roja din nehat. Bû sê roj. Çû malê min got birêm heram be Hemûdî hat cem te nehat cem te. Ev sê rojî windayî yanî. Û got ê zî hem tevlî bibim. Got xwedê xwe min hat cem me ew sê xortkê di pê re bûn. Wê çaxê li tewireke li Girbawî bûn. Ew û va hevalê xwe giştibûn a ciwana bû cê ciwanê cê gênca bû yanî. Li wê dekê man baş li wir man. Rabû şevekê min ji bavê re got got ew delîl ka em hin cem hemoka xwe yanî em ê ziyareta wî nabikin. Me û tiştê dendik û fistaq û patatok tiştê wilo zaroka me jêr kirîn. Û ez û bavê min siyarê sor hatin êvar bû em çûn tabûrê em çûn me dî carekê du sê zaroka baza derî ji me re vekirin nifsa hevdu ew jî bi nav wa de derî ji me re vekirin em derbas bûn. Kurum got ma we derî vekir we nepirsîne tiştî got nema min dewê siyare bavê xwe nas dikir. Wala em rabû hatin. Em hatin wê fetrê mal wê dekê çend heb giyan me got ya Hemûdî wa çawa li tenê li mezrehê hinek êk diçûn dihatin tim tenê min got yaxî wellahî erê biçûkî lê xey îrada wî nawlo qewî ne. Yani em dikin nakin nayê ma kam çilo bikin. Rabû birî wî jî giyayê dê. Yek li tewira Şeyh Seydo bû. A Hemûdî li Lewend bû û navê xwe jî kiribû Şeyh Lewend. E. Û man her du man nav de her du biçûk bûn. Bi rastî gelekî cebha jî heta li Kobanê jî çû. Çû hemlata bi wê biçûkaniya xwe ez ê dû re sûreta dîmenê wî ji warê Kobanê jî bişînim. Li Kobanê ew birê xwe û ev xwa wî na jî Gulan jî Li wê de li Kobanê ye. Dibê Hemdî hat got mama got şerê hemla dawî de paqijkirina Kobanê tê de bû. Got mama wela nesîbê min û Gulan hevdû tune bû. Got wê û Baran hevdû dîtin xwe xwe qadro bû. Bes ê wana û te dî YPG bû. Got wela nesîbê min got Baran û Gulan hevdû dîtin bes ê min û Baran hevdû nedî. Ê min û Gulan hevdû nedî. Got inşallah hûn ê hevdû bibînin. Yanî di hemla li serê kaniyê bi hevdû re bûn. Ew birê xwe diçûn cebha diçûn bi hevdû re diçûn ille diçûn. Yanî bi rixm wî emrî wî biçûçik bes bi rastî jî cihê xwe di her derê digirt. Heya ev belkî pênc sal çi veket hema şerê Efrînê yê dawî de şerê Efrînê de di wê çaxê de min ew bi ser pişta tabûrê yê li Nobeta xwe de yî. Wê çaxê belkî we kişa bî icacik hat dinya xerab bû icac û baran hat. Ji ser pişta tabûrê bi qey cîhaz diştexil ne li minawibê baran hêdî tê erd şatok dibe tişamotê ji ser pişta tabûrê dikeve. Piçkê pişta îna te'delê hat. Te'delê hat deşkarê eskerî qeriya û hat malê. Nek yanî hevala jê re bû nikare sîlah û şer û divera. Yanî hat wê çaxê hat me di wê fetreyê de hinekî xalî wîna xeterî ser xalî wîna çêbû. Gelek yanî hevala gotin ku divê tu ê parastina te bike divê nêzîkî te bin ji malbatê bin. Ji ber tên firotin însanê me. Yanî ku em nikarin tu çi qesî yekî nêzîkî xwe bibînî tu bê qenc î. Yanî însana xir dike pere û em yok dibêjin ji bo wî na got bere parastina te ji aîlê be. Mezlûm bû Hemûdî bû lawkê apê min jî heye ana ew jî li malê yî Botan. Her çar pê re bûn. Yek di du mirafiq bûn yek şifêr bû. Hemûdî bû tedî ca ket qesedê çû pê re ma mirafiqê wî na û rê Mezlûm û daya pê min na ew Botan mirafiq bûn û Mezlûm şifêr bû. Vê taliyê botan de jê qeriya Ebû Elî heye ew jî haka ew jî hîn jî xalî re ye. Mam pê re heya anaka pênc salî wî ne pê re bû mirafiqê wî bû. Bi rastî yanî malbatê gişî dihat hijêkirin. Hemûdî ji new'êkî henûn bû. Yanî nizanim ez bê çi hade bû û wek dibêjim mêraniya wî jî hebû. Yanî ji her tiştî di te lê bineriye te digot hîn zarokî biçûk e, bira zarok bû. Bes mêraniya wî na jî gelekî hebû. Ji ber vê na jî yanî cihê wî na di nav aîleyê de gelekî hijêkirina wî na aîle hijê dikirê de. Yanî ne meselen hevalê meselen xortê aîleyê hijê dikirinê de jin zaroka kî baya ji wir û pê girêdayî bûn. Ji ber rihê wî zaroktî pê re bû. Yanî her kes zarokê xwe lê digirt hijê dikirinê de. Hemûdî ji bo min jî dinya giş bû. Ji bo min dinya giş bû. Yanî hîn piçûkê min bû. Hin yani insanekî zarokê gi mezin bibe bi emrî bibe heya 20 sala ji xwe niha mawlî 2000 e. Nake 22 gerek xelas kiribaya. Yek 22 sala ca wî ne pêr bimîne rokê ji ca xwe re nebêje çima? Ya dê çima? Yani ez çi qat fikirim tiştekî ku ez ber çavê xwe wî reş bikim. Yani ez tiştekî ku ez bêjim ev lawik Ma rokê li hember min rabû. Rokê tiştekî ne xweş min got. Rokê ev tune ye. Tiştek tune. Tim ez bi qurbana te bim. Yani cana jê min digot bes ya binî ji bo Xwedê ji min re bêje. Yani ew birakî wî hîn sax e jî. Yani iştexaliya wayî nexweş xwe dikim duya de em bi qurbana bim bi qurbana te. Ê ka ev xorta tê tê çi bêjî jê re? Ji xwe roja bûyerê yanî tiştekî ne tê ne tê tesewirkirin û ne tê nizazê bê çi. Civîna me hebû. Min got hem civîna me li Şûriyê bû, piçkî dûr bû. Wek vî çaxê saet du gerek ez biçûma civînê û Ez ê biçûma mekteba PYD zi rêveberiya PYD ya jinê bû. Li vir razayî bû, min banê kirê de nîro bû. Û hemû kam ra bilayê min wan firavîn danê ra firavînê bixwe. Ku mama îro karê min tune ez narim. Wala bû qurban rab ez ê herim tu bê firavîn ez ê asib. Ca bavê ji pîrka wî jî li mala me bû hatibû mêvandarî. Min got raba min firavîn ji pîrka te re danî rab tu jî bixwe. û tu dire ku tu radizê tu şot kişî binema ji te. Elmû tu xwarinê bixwe. Ji ber wek şor got dergûşan bû. Yani nizam ez ê bê çi ez nayê teweqeandin yani yani hijêkirina zarokê mirov heme hijêkirine û bi rastî jî ev desta tiliya kija tilî bêşe nefsa wê êşê yê bes nizam yani dinya giş bû ji min re dinyaya min giş bû got min digot hemoka yani bavê min û birê min û heyata min û emrê min giş hemokan bû. Ji ber dergûşan bû. Wala min got dera bixwe ji bo got dilê min nemîn tu birçî bimînî ya kes di mal tune ye ez û ne û birakî tune. Wek dibê kevanî di mal tune ne. Ez çûm mitbexê satim dîwara bûye wilo xwe da ser bi Elîfê. Mala min heyan hay çixare pêş min venedixwar bi dizî çixare vedixwarin. Ez min got Xwedê xwarina min a doyê. Xwedê ji min birayî ne xwarin çêkiriye a neh çêkiriye. Bes ez tirsim niha derkeve şare ma şare çixarê vexwe ziwa qirkayîna. Ozan çixarê vedixwe. Min got hemû ka ji te çayekê vexwe min çayê ji pêr dayî ji bo ez karê min ecele ye. Ez ecelê li wa jî dikim. Min çayek dayê dê wilo xwe dabû ser dikayê rûniştibû. Min çayek dayê dê min got qurban her mala delîl xwarinê bixlo. Wa viyanê xwarin çêkiriye xwarina neh çêkiriye. Yanî ew ji hewşa me derket hewşa piş min e. Ew zîvirî hewşa dê û wek benekê ket qirka min. Yanî ti hesek pîs mir çêbû. Min got ya Rebî ji nava min zû xwarinê bixwe ez ram hem bidim dû. Ez herim hewşa de ejî. Yanî belkî ev ewil car wilo mir çêbû. Ti carî zarokên min de diçûn kar dihatin, diçûn hemla. Heyatê de dû zarokên xwe dernediketin devê derî. Bes vê rojê Ez bi dû di hema min rayê sifriyên bazda ez bazdam. Ez çûm guwayên hewşeyê û bota xwe girê dide. Min got tu çi kir berxikên te here ku? Got li xalê min şixulî ku tê şixulê me heye. Hal û hal ne xalê wî şixulî ne şixulê wî hebû û ne şixulê xalê wî hebû. Bota xwe girê dide. Min dî dengê zembûra siyarê hat. Yani ev wek dibê dawî. Ne li min nerî ne min lê nerî. Bes ez pêr diştexilîm eym li botayê neyê wextê bota xwe girê dide. Wextê derket min bi dû dibazda dîs. Bê hemdî xwe hayê min ji min tune yê. Yanî bi cara ewilî û ji xwe bû cara dawî got ev hisê pîs mir çêbû. Min da dû ez dû derketim min dî Mezlûm di cayê dest xwe ji min rû kir û ê wî na. Wilo kes siyarê û deriyê siyarê û gurm û girt û siyare wilo deng jê hate û çû. Çû şerhê kirî kir rûniştim wilo min jî gazin kirin. Min got zarokê me ez xwarinê çê dikim baran û hemû dîn ew jî nayên malê. Ha î mesela îro ez jî ez wilo weke ji keçikê xwe re qala Cîranê xwe re û bûkê min jî li wir rûniştî bûn. Min qala wa dîsa min qala wî dikir. Niza çima yanî wê rojê çi hisekî pîs mir çêbû. Elmuhim ez rabûm min dî siyare hat dû min jî ez jî çûm. Ez çûm ez giyam mekteba me yê PYD a Şûriyê ez rûniştim. Min dî carkê keç ê me yê bên civînê jin ê jina bû civîn. Min dî got ew wela tayarê li siyareke sayîşê xist. Min got çi? Ê ez û siyarê bi hev re meşiyan. Ez giya min siyarê ez giya mûr ev jî giyan vir. Heya raştin bavê min û çûni giya Neylêliyê yanî mesafet bû wek hev. Min got ka ez li siyarê binerim. Hema wilo. Keçikê siyare pêş min kir siyare ji agir spî bû. Siyare reş bû. Min got ax agir xaniyê bavê kê ket law îro dîska kezeba kê şewitî. Bes ez nemam. Ez nemam ebed. Civîn iyar kiriye û esas ez civînê çêkim. Hevala min ji mir dibê hevala çiyan te jin giş hatine civînê delegê kongrê bixwî û civînê bi dawî bike ez nikarim. Ez nikarim tişkî biştexilim. Wala rabû ew hinkî iştexilî û êm ebed. Min telefona xwe jî kirî samit de. Ev jî li me digerin. Hilêliyê giş li min digerin dibê cîhan war çûyî eza. Dibê ew jî war çûyî eza. Û li telefonê dixin naxin vala. Rabû hevala viyan li wir bû got got xem nake ez reqema yê bidim te wê çaxê telefon hevala dişixulandin. Got ez reqema yê bidim te tu pê re biştexil. Min got temam. Ez çûm çend sûretê xwe li ber dewar girtin. Telefon ji hevala min re tê dibêje bi Xwedê teyare li siyara mala Gulo Xisê a a Rêzanê cekîtê de ye em nizanin. Cayê dibê min bigir telefonê ji ber cîhan me re ye. Wala sag û ban min dikin wer wer min got bise ya xey bisekinê. Min sûretê xwe girtin wala siwar hatin û ez çûm heya lêliyê min endamê ê jin min re bûn em ya tenzîmî bû a perwerda bû. Ev jinê mirim ew kuştik danî malê wan a û ez zîvirîm ez hatim. Ez hatim hara me vê dekê ez serê qorzîka dinerim ku jin kom kirîn zilam tune ne. Bes her serê şarihkê û li serê qorzîkekê nehdeh jin. Ez giyan devê deriyê qey feqîra bûka min jî çend carî digê hilêliyê û vedigere nizanin ez çi min hatî û el ku min û çawa me. Ew wana dixeyîlan digot ez ji war li eza me. Ez xort mir got goya dê çi li hara we heye ji fêrê me mektebê bû. Xwedê layê me nizanim. Ez giyam devê derî min devê deriyê me jî komik jin in. Dîsa ji xwe zilam tune ne. Ji nav pa min jî li devê derî û bûka min jî li ber e. Ez jî siyarê de ketim min jî yanî min got qey çi bûye li harê. Ê min yanî çi şer çêbûye. Min dî bûka cîrana me ban bikir. Got keçê me ne hemoka çû. Yanî ne me hijê dikirê dê cîranê me teva yanî heya aneka tiştek gişa kirin eza xwe. Heya vê lehzê tu li malê kê dinare sûretê wî diharê jî hiqa dihat hijêkirin. Kir min cîrana min got wela wilo min e yanî heta ji min got hemoka çû min bîra teyarê û wê siyarê nebir. Bes min got hemoka çilo çû. Min dî got mala mezlûm jî çû. Wextê ku mezlûm çû taban ji wî jî yanî wek dibêje zarokê me ne min çekê xwe qetand. Min çekê xwe qetand ez nema ji ser şê xwe ketim. Me anîn hewşê ez av dan me wilo ez rabûm ser xwe. Erê min got ka ez hem ku ez çi bikim ez hemû Tedî ma ne dibê derdê kezebê da ser siwarê neqebê ev aya ez pê ez pê ji min pêr jiyan kir. Ez derketim dê siyare li wê derî. Hîn ew xort neçûye. Goya dê were ste bibe. Ez ketim serê şarê ji ber 40 rojiya gulana min de camî ji çû rehmetê. Û Hemûdî û bavê min ji xwe bi hev dûr bûn. Min nizanîm heya wê li hezê min zanîm bavê min ji çûyî. Ez ketim hewşeyê dim got ka ban bavê min kin. Min nizanîm bavê min bi wareyî. Got keçê me ne bavê te jî bi ware bû. De ka îca kî radike? Bav û bira û law. Niza zê bê çi yanî niza ez ê niza bê çi. Yanî nizanim ne zê berê xwe bidim layê xwe ne bidim birê xwe ne bidim bavê xwe. Bavê min ku emrê xwe li ser me kir. Gi bi ezameta xwe, bi mezinbûna xwe em giş wek stûna mala me gişa bû, em giş qeweta me bû. Zarok me şewbê biketa me yê biçû raya Îbistan de me digoya bo kam çi bikin va wilo bûyîn. Têketina kêmayîkê di malê me me digoya bo ev kêmayîk aîla me çi bû di mala me çi bû ka em çi bikin. Bi şêwirayîn dimeşiyan hemû tiştî wî na. Û mezlûm bavê du zaroka û ew bê bav mezin bû. Hîn ew di emrê layê xwe de bavî şehîd ket û wilo mezin bû. Û hemû dî jî ji dekaca kezeba min bû, îmana min bû, dînê min bû, heyata min giştik bû. Vê ceka vê nerak. Yani git cebhake şer de şehîd ketiba wallah elazîm şahidê min hene û va ji xwe li dinyayê gelek gelek insanek min nas bikin wê li vê bûyerê binerin ez çawa diştexilim. Bera insan giştik bêjin yekî hêsra çavê min nedî. Û qîza min got qîza min mêranî çû ser Şerê Efrînê de li hember tayara şer dikirin û ji hevalê xwe kişa ne çêtir ne ji xalê xwe çêtir û ne ji apê xwe çêtir e. Hin xalê wê şehîd in, hin apê wê şehîd e, hin metka wê qadro bûn, hin zar wê a birê min û zar wê birê min giş şehîd in. Yanî ji wan ne çêtir e. Tiştê bavê min wê çaxê hat elan berê hat elan kir berî wê ew rêzan hatin got gulan şehîd ketiye û tu xwe mekir û hinek layê min. Min got yabo tu çi dibêje? Min got bira sedqa serê ê mayî be, birê mî mayî be. Me qe ji rehmetiyê Mistefa û Sebrî û ji Sebriyê de û ji Baran û ji Baran û ji yanî ji vaqa bira şeş bira û ji xeyrî ê zarokê apê min ji kiştika qe çêtir e fedayê çavê eslan min got gulek min kir nava xorta de. Min cewaba bavê xwe wilo da. Hevalê min êk dayikê şehîda êk hatin elan kirin ew li min mabûn ecêmayê. Yani tiştê dayikê ji min got got qey qîz û xort ne wek hev dû ne. Min got hew tu çi dibêjî? Min got zanê we got ji xwe wê çaxê hemo şehîd neketibû. Ji xwe ji keçika jî ew jî a biçûkan bû. Yani her duê mî biçûk çûn. Keçik a biçûk bû û ji xorta jî ew a biçûk bû. Min got çi dibêjî? Min got zanê min got ji îrada mî qewîn û ji baweriya mî bi hereketa min re ji bo vê na û ji bo we gişa jî. Min nexwest însan hêsra min bibîne ji ber qîza min bi qehremanî çû di wecihê dijminekî çû. Bes welleh Hemûdî yanî Hemûdî belkî camêra min dîtin belkî belkî hinkî taban me bi zimanê xwe xwe mekruh nekir belkî me êşa we bêtir xwar. Ji ber ku bûyerekê çû bûye ewilî bi xiyanetê. Yanî xiyanetekî gelkî giran bû. Ti heqê vana li me tune bû ji bo çar qurûşa. Bavê du zaroka û zilamê 84 salî pênc salî û xortekî nû hatî ku xêr ji emrê xwe û heyata xwe nedî. Yanî ti heqê kesî li me tune bû. Ji ber di aîla min de em tehedî dikin dinyayê de gi me zilmî li yek beşerî kiriye. Di aîla min gişî di mala gulok gişî de heg me malê kesî xwariye. Heg tim ne em qewet in ji însanê derdorê xwe re, ji cîranê xwe re, ji însanê di tengayê keve em dirin bi hewara wa ve. Teb'en ji bavên bigir û heya me jî. Xortê me jî tim hevalê hevalê xwe bûn. Yanî me me te'dil însana nekir. Yanî ev çi zilmî me kirin. Ev çi derba bê îman we çû we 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 siyara me wekî bêjî we we nîşan kir ji tirka re. Û teyara bê îman we lê xist. Ma ev destê sîxura bû. Evaya tikî tenê ji me giran bû. Bes şehadeta wan serbilindayî ye û ezamet e. Dest her kesî rastî nakeve. Lê wek dayik tu bike neke yanî êşa wa giran e. Ev 11 meh deh meh çêbûye. Ve meha niha meha 11 ji xwe şehîd ketibûn. Yanî wek do ye. Êşa wa bi roj bi roj zêde dibe. Her em dixwazin em dixwazin em hinkî wek dibêjin em di bera sivik bibe. Yanî em hevalê xwe jî bi xwe dêşînin. Wek em halê xwe çêdikin hevalê me me dêşin. Ez dikim nakim. Ez naxwazim ez nikarim ser hala telefona xwe halake tebîî deynim. Ez nikarim divê ez êşa xwe wê telefonê derdixim. Êşa wa giran yanî êşa wana nar em dikin nakin yanî ev êş nar e. Yanî sivik nabe. Yanî carna jê mesela insan miriya dimirin meheke, du mehe, sê mehe giran dibikinek hêdî hêdî dibêjin min heza sê roj in. Sivik dibe. Lê êm derdê me ebed sivik nabe. Yanî ew xeyal, ew ciwaniya wa ez vê hewşê digerim, henekê wî, kêfa wî, bazdana wî di hewşê de. Her tiştê vî xortî li ber min e. Yanî însanekî ku min pişta xwe da bavê xwe, min berê xwe da wî na. Tiştê min berê xwe da ci razê bavê xwe min goya bo qurban û qisûra min efû bik. Ez çiqa berê xwe dixwazim bidim te pişta min dikeve te de. Ez ille berê xwe didim berxikê xwe. Yanî êşkî gelkî giran bû. Em çi bikin elhamdulillah serê me ba bilind e. Û ê me bi qehremanî çûn û bi şeref û bi namûs çûn. Û ew ê biçeherin ev ê ku ji bo çar quruşa xwe firotin ew ê biçeherin. Heşê hezira bi rezalet, bi serê tewandî, bi tarîxa reş, bi perê heram. Pe ew perê ku xwîna xelkê, xwîna zarokê xelkê kirin zikê zarokê xwe de. Û ji xwe tarîx tim wê ne'letê li wa bîne. Zarokê me ketin tarîxê de û bûn qehreman û ew jî wê tarîx ne'letê li wa bîne û wê bibin ji wek dibêje ez nizanim ez ê bê çi yanî wê tarîx wana gelekî wa kêm bike wa pîs bike ji ber ev tarîx tê siclandin. Law lawê me rabe wê tarîxa Şehadeta xort û qîzê Kurda wê bê siclandin û wê zara ve însanê me yê gemar û ev Kurdê sîxurê Tirka ew ê tarîxa wa jî bê nivîsandin. Sedê sala wê zarok zarokê me vê tarîxê vegerînin wê emaleta wa û xiyaneta wa bidin ser televîzyona wê bê di wê dinyayê di wê çaxê wa wilo çêbûye û wê tarîxa şehîda û qehremaniya şehîda û ezameta wana wê bê xuyakirin. Û dîsa ki nivere serê we sax be û serê Rêbertî sax be, bira sedqa serê Serok Apo bin û şehîd namirin û serê gelê me sax be, serê gelê me yî welatparêz û yê malbatê me yî şehîda sax be, serê we sax be. Navê min Baran Gulo ye. Ez jî birayê Şêx Mihemed im. De destpêkê zaroktiya çawa derbas bû? Em ez wîna yanî em bi hev hatin jiyan kirin. Ez wîna me her tiştekî niqaba me de ya tiştekî beşar dîtin nebû. Ez wî tiştek çi tiştekî li bayî heba ji min re digotin. Yê min li ba heba min jê re digot. Tiştekî veşartî di niqaba me tune bû. Ez jî me gelkî me bi hev re jiyan kir. Yanî wekî wek zarokê cêwî. Ez jê meztir bûm salekê jî bes ama çi me bi hev re me bi hev re em mezin bûn. Yanî xwe em jê meztir bûn ez û çend hevalên bûn em mezin bûn. Me her kes me naxwest qebûl nedikir hinek ev jî taybetiyê min hebûn. Îca bes me ew taybet me ew ya nav xwe qebûl dikir. Ber ku çi me jî gelekî mezin bû. Xwe wek mezina dihesiban tealîna wekî mezina bû. Her tiştekî wîna. Îca zaroktiya gelkî em em bi hev girêdayî bûn. Yani heta ku tiştekî ku me hêkek çê dikir yani hingî zehmetî wê çaxê hebûn, zehmetiya meîşeta ku niha em dikin. Yani heta ku hêka ku me dikirî jî wî ji dertkayê dixwar em spiyayê dixwar. Ev jî me me muşareka wê jî dikir. Em zêde bi hev girêdayî bûn. Ez vêna jî dibêjim destpêka 2013 wê çaxê ez berî tevlî bûm. Ne ew berî min tevlî. Ez berî tevlî bûm. Wê çaxê emrê min 13 salî bû ez tevlî nava kar bûm. Teyîd her teyîd hinekî ew wextê me tune bû ji bo îcaza û hinekî zehmet dibû heta ku min dadiketin îcaza ji ber min lê şer bû û heval jî hevalê me birîndar hebûn hinekî zehmet bû daketina me. Yê me nefsa xwe qebûl nedikirin em dakevin hevalê me birîndar in hevalê şehîd in. Em dadiketin îcaza jî dîsa jî em bi hev re me di wê di wa heft rojayê de em bi hev dû re bûn. Piştî salekê min qediye di nava YPG'ê de ew 2014 tevlî bû. Ez ez hatim malê berî her berî her kesî ez zêde bi ca xwe girêdayî bes ema yê du hemûdî bû ez pêv girêdayî bûm. Ez derbasî malê bûm, min silav lê malê kir. Min got yadê ka Hemûdî nexuyayî. Wela Hemûdî wiha çûye tevlî bûyî. Çûyî tabûra genca ew jî tê tabûrek me genca nû ava bû ew jî biçûk bû. Got çûye tevlî tabûra genca bûyî. Ew jî neqeba ew ca min de rûdinê dibe ya dê dibe wela va hevalên wan e xwe hazir dikin wê tevlî tabûra genca bin. Ez ê ji herim bi hevalê xwe war herim. Dayika min yeqîn nake dibe ew ji xwe diştexile. Radibe ew ji xwe hazir dikin êvarê xwe hazir dikin. Serê sibaha saet dora hefte heştê min ê çend saeta çenda bû. Radibin xwe hazir dikin rajin çentê xwe dirin tevlî tabûra genca dibin. Li wê derê ew jî dayika min wana ew bavê min dirin cem wana. Divê Hemûdî tu biçûk e, wa birayê te, xwişka te, her du birayê te yê mezin ew jî di nava kar de ne. Ê te yê biçûkê malê yê delalê malê te. Çilo te dej me qeriya tu tevlî bûyî. Gola ya de hevalê min tevlî bûne û ez dej wan naqerim û ez ê biwar bimînim. Dayika min jî hinekî hene kir got got va ez jî ez ê li cem we rûnê ew bavê min. Got em ê ji cem we rûnê em ê ji tevlî tabûra genca bin û em ê ji cem we bin. Madam tu venager malê. Ê got wa ji xwe li devê derî rûnê em jî li va me parastina xwe karê xwe bikin. We jî tevlî me bin. We li di nav henekar e. Erê wê çaxê wê demê 2014 bû tevlî bû. Ê tixtê dema Şehîd Seydo û Şehîd Serhed bûn, Şehîd Lewend bûn dihatin cema malê ew Şehîd Devrem bûn. Ê me destpêkê bûn. Dihatin cema malê silah dayîn derbasî malê me dikirin. Ji ji wê dîtina silah û karê hevala û û her tiştê yanî îştixaliyê hevala wilo em bûn aşiqê silah û aşiqê vê hevaltiyê. Yanî min tiştekî wilo negot. Ji ber ku çi ez zan bê armanca me çi ye û hedefa me çi ye. Em ez û îna tevlî kar bûn. Ciwantiya îna gelekî gelekî rast bû. Yanî tiştek nizanîbû derewa bike. Dilekî gelekî xurt ser de bû. Ê carê ez êm ez feqîrê malê ez gelekî feqîr bûm. Mişkilek mir çêdibû min xwe nêzîkî mişkilan nedikir. Bes wîna dinya xerab digot çilo yekî birayê min aciz kirî yan hevalê min aciz kirî dinya xerab dikir. Yani ji aliyê mişkila de Xwedê xwe dida her pêşiya her tiştekî li pêş li pêşiya me dimeşiya. Yani rast ez birayî mezin bûm jî bes ama çi dilî na xurt bû dilekî gelkî xurt ser de bû. Ji tiştekî çavê tiştekî netirsiya. Û bi hevalê xwe re jî rast bû. Yanî ku hevalê na tiştekî jê re gotiba wê rihê xwe daba ji bo hevalê xwe. Her tiştek kir, her tiştek yanî carna tesadufî em em rojtî dora saet sê çar bû sê sibeha bû. Em rojtî ez û na serê me telefonê de bû. Hevalê jê re dixist digor mişkilekî mir çêbû radibû rat xwe hazir dikir. Digot ez çûm. Ji min nedigot ez ê herim ku de jî. Ne tiştek bi min çêbû ne mişkilekî ne tiştek ji min nedigot. Ji bo çim min nexî mişkilê de ama bi tena xwe diçû. Ev gelkî ez ji vî tiştî aciz dibûm jî min jê re digot dikeniya digot ma ez çi bikim birê min ez naxwazim te têxim mişkila de. Ê tim û dayim xwe davêt pêşiya her tiştekî. Çi mişkilekî dihat xwe davêt pêşiya mişkilê. Cihê şer hema ez bawer im ji hemla Neyê Til Hemîsê bû. Hemla Sirêkaniyê bû. Dest pê kirin hetanî hemlayê Tebqa û Reqa jî dîsa kinê me hev dû dît. Holê de di navçiyê La hewle wela. Em li Tilberek zêde bar reman. Ez û wîna û xwişka min Şehîd Gulan bû. Em hersî e. Teyt ew tabûrekê de bû ez jî tabûrekê de bûm. Em girêdayê silahê giran bûn û ew jî girêdayê tabûra bû. Em bi hev re diketin şer de. Ez bûm ew bû, Şehîd Gulan em bû. Em taybetî bi hev re bûn, teqrîben nêzî hev bûn. Nuqteyê me li wê derê nêzî hev bûn. Yani şerek der çêdibû, em nêzîkî hev bûn, em diçûn banê hev ji bo tê tiştekî me neyê. Birîndarbûna îna carek carekê tenê ew jî ne birîndar bû. Li nuqta xwe bû ew jî Bi ser pişta xwe dikeve. Bes ama dervê na birîndar bûn tune bû. Hezkirina me ji alîkî de ez û wîna taybetî em wekî cêwiya bûn. Em zêde bi hev girêdayî bûn. Tiştê ku kêfa ji alî na ji min dihat vego ez pê rast bûm. Yani min deraw lê nedikirin. Kêfa gelkî ji vî tiştê min dihat. Tiştê ku jê aciz dibûm serhişk bû. Gelekî gelekî serhişk bû. Yani got digot tiştekî zê bikim. Hew dinya xera bibe erd û ezman bike hev dibê ew tiştî bike. Gelekî serhişk bû. Kêfa min jî tiştî nedihat bi sema ez çi bikim. Birayê min biçûk bû min pêr jiyan dikir. Min gor min gor wîna min jiyana wî dimeşand. Min her tişt wekî wî dikir ji bo ku ber aciz dibû. Digot çima baran tiştê min nake bi a min nake ya Mano ji min ez jê meztir bûm jî digot çima tu bi a min nake di filan meseleyê de xwe aciz dikir ji min. Min ne tişte wî. Ez çûm belê digerayim birayê min xelas. Xelas hema her tiştekî wek te bi silama tu nexeyî Ji ber ku zêde em girêdayî hev bûn, bi hev girêdayî bûn. Delaliyê xwe dikir rast e. Di çûnayê me yê Efrînê jî de ez bûm, dayika min bû, ew bû, Hemûdî bû, bavê min bû, xalê min Rêzan bû, apê min Zîwer bû. Em giştî bi hev re em bi hev re çûn bes her her hinek em di basekê de bûn. Dema berê min derbasî Efrînê bibin tê ji bo hemla ew ê milet em çûbûn wê derê. Milet taybet çûbûn wir. Em nêzî hacê me hacê yê dewletê me xelas kir em nêzî hacê hevala bûn derbasî hacê hevala bûn terka wê demê li me xist. Yanî ew li basê pêşî bûn em yê talî bûn. Ez bûm xalê min Rêzan bû, apê min Zîwer û Kawa bû. Em li talî man û bavê min û Hemûdî bû û bavê min û dayika min li pêşî mabûn. Ew derbas bûn, ew dikevin nav erda derbas dibin, ê me piştê dimînin. Ê hawan giştî li nava erebê me dixistin, erebê me ê milet û basê me dixistin. Me nema karîbû xwe em xwe bigihînin wan. Rastiyê li wê derê ez ez giriyam. Got sê sê heb ji malbata min di wir de bûn û ez nikarim tiştekî bikim. Hetanî got ez derbas bûm jî min de ji milet de ji we hevala qeriyam. Ez çûm pêşî din got ez xwe bigihîm wana jî hawana teyare li nêzîkî min xist. Parçe laşê min ketin ez vegeriyam. Ez vegeriyam dîsa bi hevala min kemilan hetanî min çûn cihê hevala li wê derê û me giyan Efrînê. Li wê derê em çav hevdu ketin yanî tiştekî gelekî xweş bû min got elhamdulillah no tiştekî wilo nebû. Hevalkî tenê di nava me de şehîd ket. Ew jî derdikev ser cadê. Heval ji wan dibêjin xwe bidin milê dîwara ji bo ku tiştekî bi wan nebe. Heval tê nava kevira dixe ew kevir dibin wek parça serî dikeve ew şehadet tê pêşiya îna. Belkî tu bawer nekî jî me hevdu nedît. Na. Ez ez nuqtekê bûm û ew nuqtekê bû. Mîsalan bêjin îcaza min û a îna ne bi hevdu re bû. Me li ku derê hevdu di heflekê de bi hevala bû yan bîranîna rojbûna serokatî bû yan jî heflekî meselen ji bo van şehîdê me çêdikirin me wê wê demê hevdu dîtin bes ema li malê ez bawer nakim me hevdu dîtibin. Yanî min bawer nedikir. Rastî jî hekî me hevdu nedît ew ez çû milê min bi cêwana zêde li wê derê gelekî diman. Yê ji mehê carekê me hevdu dîtin ew rêzanê me wa bi hev re bûn. Dihat malê me hevdu himêz dikir, me hevdu dît, kêfa me gelkî dihatin û hatî malê cazê. Me hevdu kêm dît. Ama wextê şehadetayê jî ez li hazir bûm. Ez li malê bûm, ez jî nû ji karê xwe hatibûm. Ez me got hinekî xwe îstîrahet bikim û zê derkevim nav hevalê xwe ji xwe re û ew jî li malê me xwarin bi hevdu re xwar. Roja înê bû. Got dinya jî xira bibe ez bi xalê xwe Rêzan warnarim. Tê got îro etla min ez ji xwe li malê bim. Apê me jî çûbû apekî me jî çûbû rehmetê. Ca çûbûn got me herin ezayê. Yani dema siyare hat ber devê serî ber devê derî sekinî ez mam ecîmayî û bazdanê derket bû bi eşq bû kêf bû moralî hebû bazdanê derket devê derî siyayê siwar hat û çû. Yani tiştê neku bi xatirê we jî. Rast in siyayê siwar hat û çû. Ama wextê ku ez min xwe hazir kim û ez ram hinekî derkem nava hevalê xwe sê çar hevalên min ser telefonê ji min lêxistin. Gubaran dibêjin bi siyara wê reş ya Toyota dibê teqîn tê çêbûye û em nizan bê çend heb tê çûne. Min jî bi kir nekir min ji telefona hemû dêr lê xist telefona wî nema digirt. Rê min jêr lê xist min jêr lê xist telefona wî tune bû. Min ji Mezlûm û kalkê xwe lê xist ew jî tune bû reqema wan. Min ji xalê xwe Rêzan lê xist a xalê min Rêzan lê ket. Fesiland xalê min Rêzan venegerand li min. Ema jî rabûm xwe hazir kir ez çûm cihê teqînê. Ez min nizanîbû seyare kê ye û çawa ye. Ema wextê ku min li malbata min gişt li wir hazir bûn rûniştî bûn. Egîdê me hinkî îro digiriya. Min neh bar kirin û siyara me çûye. Em çûn Şehîd Xebat û hemû me şifaz geriyam. Kesê got tu kes li ba me tune yî. Ez çûm Şehîd Xebat min got cenazek tenê anî cem me Şehîd Xebat. Min got ka zê lê binere got ma te çi binere. Got te şewatê binere te çi binere. Got tu wî û kalkî mezlûm ji hev nas neke ji ber ku wecihê wan tune yî. Em rabûn ez hatim malê min zanî û hew çû. Bes ama çi hîna em melam qut nebû. Min got belkî ne ne Hemûdî. Got min got sê heb ji malbata me ne bes min got ne Hemûdî. Ez li serokatî pîroz dikim li hemû şehîdê me ji xwe ew jî yanî ne kêmî wa şehîdayê û li malbatê şehîda û serê dayika xwe bayê xwe jî saz dikim û Hemûdî çû. Û serkeftinê ji hevala hemû dixwazim û înşala em jî ji xwe di du xeta wa de ne hetanî xwîna nuqta tarî di laşê me de bimîne û zêdetir wîna tiştekî nabê spasiya we dikim. Belê guhdarê me em û lojîk yan dawiya xeleka xwe heta heftîk dê hûn bimînin di xweşiyê de.